ام نها دست پێ دکن تۆمار دکن ام جارێک دن بخێر هاتنە هەموو هەواڵان دکن ئیرۆ di çarçoveya sosyal forma cîhanî de ya ku niha li Nepalê tê li darxistin ji 15 mehê heta 19 vê mehê de em bi navê dîplomasiya civakî û bi hevpariya Kongrastar û Akademiya Jinolojî vê webînarê li dar dixînin. Navê min Nurşan Hüseyin ser navê navenda dîplomasiya civakî ya Rojava. Ez tevlî dibim û moderasyona vê webînarê dikim. Destpêkê de piştî ku carek din em bi xêrhatina hemû hevalan dikin em dibêjin em ê gelek kêfxweş bin ku her kes xwe bidê naskirin weke kes weke rêxistin navê xwe rêxistina xwe û danasîna xwe li ser çatê binivîse heger bixwaze îmêla xwe bi me re parve bike û em carek din bi hev re bi awayekî aktîv bi hev re tecrübeyên xwe parve bikin. Yani win dizanin ku sosyal forma cîhanî ya ku niha li Nepalê tê avakirin weke platformekê ku hemû kesan û grûpan li seranserî cîhanê yek û li hember kapîtalîzmê, neoliberalîzmê û dagirkerî û pirsgirêkên cîhanî hêkuşîn dikin van grûpa digînê hev em jî wek tecrübeya Rojava Bakurê Rojhilatê Sûriyê di vê çarçoveyê de dixwazin vê webînarê ava bikin. Webînara me bi navê Şoreşa Rojava cîhaneke alternatîv li Bakurê Rojhilatê Sûriyê tê avakirin. Îro mêvanên gelek hêja bi me re hene. Yek em ê mêvanên xwe bidin naskirin. Mêvana yekemîn li gel me Perwîn Yusuf endama Meclîsa Giştî ya Partiya Yekîtiya Demokratîk peyê de her wiha endama Kongrastar Hereketa Jin û rêveberiya yan jî hevseroka berê ya Kantona Qamişlo û heman demê de jî bi awayekî aktîv di avakirina yan jî nivîsandina hevpeymana civakî ya Bakurê Rojhilatê Sûriyê de beşdar bû. Li aliyê din Zozan Sîma ji endama Akademiya Jinolojî bi me re amade ye. Niha em ê vîdyoyekî bi hevalan re parve bikin. The Rojava Revolution continues to inspire millions of people around the world. It confirmed that building an alternative model to nation-state system, capitalism, and patriarchy has become possible. Initially, the Rojava Revolution was spread by young women who fought alongside men against the brutal group ISIS, defending their land and the values of humanity, voluntarily and without hesitation. But now, people all around the world know that this revolution has many aspects to see. The democratic, autonomous administration, which is based on the foundations and values of a democratic nation, ecological awareness, women's freedom, and freedoms of religion and belief, has been a living reality for more than 10 years in north and east Syria. The society that organizes itself within communes, local councils, cooperatives, municipalities, free academies, without being subject to the monopoly and authority of a central state, is being built in Rojava, north and east Syria. Kurds, Arabs, Syriacs, Assyrians, Armenians, Circassians, Chechens, Turkmen, Chaldeans, Yazidis all live together peacefully and build their system on the basis of respect for all nationalities, religions, and communities without excluding anyone. Women have a leading role in all areas of life, breaking patriarchal stereotypes and building a society in which women have their own autonomy and are decision makers.
On the other hand, the struggle continues to achieve an ecological communal economy that rejects monopoly and capitalism. It is an effective model that represents the solution to the structural crises created by nation-state systems and causing the continuation of racist conflicts, civil wars, and the intervention of global hegemonic forces. This model is based on the values of direct democracy. The society is organizing itself from the bottom up. This revolution no longer belongs only to the peoples of the region, but has become a hope all advocates of freedom, democracy, and justice throughout the world. Despite all the aggressive attacks by the central regime and regional states regimes, amidst international silence, the people in Rojava, North and East Syria, continue to resist, and the global popular solidarity continues to increase day by day. پشتی که ما ویدیو تماشا کرد همیدارن هر کس آماده یک و دست به سمینار خواه بکن دست به که کیف خوشن که پروین یوسف ریبریا یانجی انداما مجلسا گشتیا پارتیا یکیتیا دموکراتیک هف سروکا بریا کانتونا قامشلو و انداما نویساندنا هف پیمانا جواکی دعوت دکن هوال پیروین دما تو آماده بید تو دکاره دست به سمینار خوبکی باش جبو همو کسین کو آریکاری داینه جبو ویکم خبات سرکفتی بمشه و هر وها اموا گله باکر رجلات سوری گله رجاوای کردستانی دشورشه کی 12 ساله دمشینن دوان 12 سالان ده گلک دوستو حوالی مچی بونه جبو واجی اف حوالی نهان بر حاضر بون ام سلافو حرمت خواهج وارد شینن شورشا کو بو هیویا گلان و جبو همو آزادی خوازا جبو رجلات کی نابینا دموکراتیک جهان کی نو ام بکر بن با افرینن ایرو پیلوی دسپیکی لروجاوای کردستان دسپیکر و پیل به پیل مزنجی دبه ام جو حمارة دبه جان سلاف و رز و گلک سپاس جبوا ام دعوت کرن ام بکر بن هنه کلیه کی جیبه لسر و شورشا گران بوها بحمو نرخن خواه بحمو کلیین خواه ام بکر بن بوره پار بکن به تایبت کو بخار شورش ددنه چه کرن و بزدار کرن آخه را کرنا داگر کریه و آوا کرنا سیستمی کی هر سنگی تیده به سیستمی کی کو بکر به دموکراتیک به جبوی ام دخازن دسپیکی ج روجاوای کردستانی وکه پارچه کو ام بیجن هریمه کی کو ده تبلی راپرین گلان ج 2011 دما سرهلدان ج تونس دسپیکر و پیل به پیل ولات اف شورج گریا ام جی وک گلن به هریمه تبلی و شورشا راپرینا گلان بون جبر کو رخصتنه کی مزن هبو رخصتنه کی دمدریش کو ام جبو گهرتن و گهرتن سیستمی متکوشین داد نشاندن ام و گلی کرد پیشنتیا فکر و فلسفه بر آخو کو 20 سال خو لروجاوای کردستان لسوری جیان دکر بخار سیستمک دا آوا کرن بخار گلی کرد نشیار دکرن ددمکی کو رژیما بعث ندهلشتا کو مافی کردا او ناس ندکران هبونا کردان آسنت کرا زمانی کردان آسنت کرا جبوی جی به شکل کی برنگی کی دزیبه بو برنگی کی وشارتی بو برنگی کی کو دمال خود جیبه ما زمانی خود چند خود پارس و رخصتنا خو آباد کر جبوی اف شورش 2010 لرجلات ناوین دست بکر ام د فرصت کی ولو دگران کو ام جی بکار بن تبلیغ را پرینه ببن ام بکار بن سیستم خود نابا کرن ام بکر ما فی می هاتینا دزین و ما فی مجمع هاتینا وندا کرن ام بکر بن قزنج بکن جبوی ام جی تبلیغ را پرینا گلان بون ما بخور سیستمک دا آوا کرن برخستنا گلین هین رخستنا گلی کرد ام بکر من فی سیستمی و برخستنی بگلین هرمی را کرد عرب سوریان جبر روجاوای کردستانی
دولمند بپیک هاتین خو همو رنگین پیک هاتیات دهنه نتوا کرد هیا نتوا عرب هیا نتوا سوریان هیا اول خاطرن اول سوریانه اول مسلمانه ازیدیه يعني برنجي آخه دولت دا سلادار دولت سوری تایبت او برنجي دابو کشتن دابو تونکرن دابو بالا درخستن جبو اف شورش جبو وانگلا فرصت کی دیروکی بو کو بکار به هبون آخه بده اری کرن و به هبون گلن هری مرده بده قبول کرن جبو جی ام تاوی به شورش آزادی بون به شورش گلان بلکه به هذا ناف کرن شورش عربه لبلی ام بناف دکن شورشا گلان جبرکو گل همو پیک هاتین خو همو رنگی خو دفازه گوهرتن و گوهرتن بده چه کرن جبوه ام تبلیغ شورشی بون ام ما دست به آوا کرنا کومین و مجلس کر ما دست کمیته خواهی صلحی و لفهاتنی دا چه کرن راست جبر یعنی اف ریوه بریا خواستر اف 10 سال هاتی دامزراندن به تایبت سال درباز بی 12 ماه 12 2023 ایدی امبیجن رنگی خویا داوی به شما خویا داوی به سیستم خویا داوی ده هات اره کرن او سیستم یا ریوبریا خسر کاری بکو باوریا گلیبینه مدید اب ایریش المزن هات نمشاندن همو بنسازیا هرمی هات هلوشاندن برحی کومین دیسا جاره کدی ایرو هرمی ما جاره کدی پیدوی خوی جیانی دد نپیکانی مازوت آما امبیجن گاز آما کهربا ما هات تونه کرن دیرک کومین مکتن تبگره ده بخدمت خو بامکانیات خو ای ذاتی امکانیات خو ای بدست خو ده بکار آنی یکم امبیجن جناتوری وان هین دانه بکار آنی دانه سر بیری آف دانه شغلاندن ایکو آرد وان هی گنمی وان هی دانه چه کرن یعنی هر کسی که جه خو ده دست بیکر و او والیا دولت ترک قصد گل تنبکی و برچی بهله و بکهربا بهله دیسا به درفت و امکانیت کومینالتی گلی ما لهمبری وان ایریشهات سگناندن و امبیجن کاریبو ببی انترناتیف و جاره کدی وان ناوند پای خدمت گزاری بده اری کرن گلک مینا کل سر عرضه هنه کو ام دکارنا جره بیجن لیبلی وینا گل هبونا گل باوریا گل به هزاوی هیا دکاری گلک دستکفتیال در گلک امبیج سرکفتنا بده گلک هشمندین کو هرتم کولا و به اراده دیدید ایرو باوریا گل به هزاوی هیا و دمات خواستن ده هر کی قادا و جبو خواسته کی خو جبو کو بکار به سیستم کی الټرناتیو بده آوا کرن و بده جیان کرن ایرو جبر کو ام دموکراتیا راست ددنا بیکان دریبریا خواستر ده روزانه اف سیستم هدنا گهرتن و گهرتن گور خواسته کاگل گور وینا گل ده چه کرن يعني 2014 يكمين رشنفيس هبيمانا جواكي هاتا دانين وشقل دبستو يكي هيواي كد 2014 هات اريكرنجي بجدربونا يعني وك انسياتيفا دسبيكي يا مجلسين تفدمي اي قلبون انسياتيفك دسبيكرن درباسي حمو بارتيين سياسي وريخستنا وشخصيات جواكي هاتا كرن و رشنفيس كو ام گوهرتن و گوهرتن دخوازن لیبلی هم چی گوهرتن و گوهرتن دخوازن چه رنگی هم دخوازن سوریا کی چاوا ددنا بمی بدنا آوا کرن به تایبت هرمی ما ایران هاری جیم تیده نمایه امی چاوا بکار بر خبری ببین به انسیاتیف گلک میرین هاتنا کوم کرن بسه مها 2013 حتی ام بیجن يعني هر سه مه داویا 2013 همو دیالوگ و نقاشن به شخصیات و پارتیا را هاتنا چیکرن زیادتری 23 پارتیان سیاسی ای کردی و عربی ناده ای کد هرما جزیره دم دکارن بگیرن دست و هر وها لعفرین و کوبان اجبر کو اف هرمین کو کرده پیرانی و کردن اف انسیاتیف دست بکر ما کاری بکو عرب جی تبلی بکن سوریانا جی تبلی بکن بگلک جبینا درباس بون ما پشتی نیرین دانا کم کرن گلک بخواستا پارچه بونش سوریا مکروج آوا هرمکی خسر بدنا آوا کرن قد بکن جسوری گلک دخواستا کو ام حکومتکی دیرک اعلان بکن گلک بخواستا تبلی ائتلاف سوری مخالفت سوری ببن لیبله یا داوید دنیقاش داویده کو ام هزا خو جهزا گل دیگرن پارتین هین یکو دورد جیان دکن هزا ویا خیر خستن کری هیا ام دکارن بدره دنا گلک خالن لدو بکن او جی خالن دموکراتی کرن خالن اراده گل خالن هفجان آزاد خالن کو ام بیجن
خبري وبرنا چاوره چیکرن ایدی ام گهانه دناو اتفاقا بوان پارتیارا ام بهبره گهانه و هفیمانا جواکی آکو دبا 2014 هاد اعلان کرن جه تجربه 10 ساله لوان هر سه کانتوناتا پشتی ما هرم رزگار دکران ایدی ریوبرین خجی هات نچیکرن آمن بجی یا رقای آدیرا زوره چی بون احتیاج هات کو جه تجربه جزیره تجربه کانتون و هر سه کانتون 2014 ما استود ورگرد و مکاری بکو ام ایدی هرمه کی بسر اصلا باکر رجات سوری بدنا آواکرن او جی 2019 حتى 2023 بنقاشين برفره بنقاشين دريج اكو ديسان بقلرة جبين مزن هاتنا تشيكرن بوا جبينا دا بقلرة هاتا ديالو كرن 10 سالة في شورشي 10 سالة ريفبريا خسر كانتونا جزيرة دا هات بو تشيكرن امنا هادا نابي هبيمان بخازن بدنا گوهرتن خواستكي و منشد خوازن چاوا سيستمكي چاوا بدنا آوا كرن نيرينين كومينا هاتنا گرتن نو نيرينين بيكاته هاتنا گرتن ایدی جوان آستا امبیجن کمیته آمده کرد در باسی همو برنگی که جبر کتروشه که شر دبو امنی کاری بو امر فردومه که اشکره راست چه بکن بس اب جوینه ما بو رنگ رفراندوما گشتی نرینه گل گشتی هاتنه گرتن و به قامش رو يعني جهريما جزيرة بقرة حتى إدي أستا باكور رجلات السوري همو بارتيان سياسي بيكاتا وعشير وأورو همهر كستبليبو ومكاريبكو أمبيجن هفيمانا جواكي آدو يمي دجي تجربة جي كورتو كيمايك و 2014 هاتنا تشيكرن حتى 2023 مكاريبو إيدو وان شاشتي وان كيمايا راهج ليدا وام ديسال بهفيمانا كينو برنگ كينو بدنا أريكرن از جی سلاو خوی گرم همو کسان همو بشتر ونان را دشینم جبو مجی ام جی سپاسی دکن جبو به درفته ام بکاربن کارو خباته کو لبر تمشاندن بکاربن بتیسینن از دخازم هنکی قالا yani به مجرن گشتی دست بکم براستیجی ایرو دنیای دا yani serhildan jinan tekoşina jinan taybetçi set sala ko emtedane pır roşe vedaye gelek nikaşçı hene gelek teori hene gelek rextinen cuda hene ve ki tecrüba tevgera jinen azatiye Kürdistan avuksaları demdirece tekoşine gidin meşandın encam eku em dibinin ve tekoşine da brastici em çava encam bıgırın tekoşina kujinan besedan salın dedin meşandın kemasiye xol kudere bu jibo veji tecrübe ku az nhaç vera peşkeş bıkım melekivi heremiye melekivi ji gerduniye jiber ku dema ku tekoşine ki le hereme ki encam dıgıre ev jibo hemu dünyaya ji dibe derfeteki dibe rev rebazennu ev civina kuna hamle dar bixinin yani forma civakiye bikar ve sut lever bigişti koletiye jin kevne u dirokiye ki jboji rev rebazel hember bina tekoşineji gerek devlement ve gerek civaki ve u ev bingeha dirokira gredai be yani perspektif ame ye müjara azadiya jine em li serve dedin runuşkandın em dizanım ku yani jinan yani modernizm kapitalist modernite müjara azadiya jine gelek liberalize kır tekoşine jinan liberalize kır İroji bi erişen neoliberal em hem gevneperest bavuksaları ra tekoşineki dedin meşandın leheman deme erişen neoliberalizm şi ruburu diminin taybet çüvek tevgerejin erişen neoliberalizm tekoşina me da astengin hin mezintır derdixine jberku hinik tişt xuyanake hinik tekoşina me didize yani jinan bisalan jibo kedavan binirx be tekoşindan meşandın yani azadiya jine bi mafyun hukuki u bi azadiya abori va gredai hat teskirtin li iro neoliberalizm keda jinan
ji bo berjivendiyê xwe bikartîne têkoşîna jinan bi rêxistinên bi navê NGO liberalize dike, radikal-bûyîna wan li ortê radike. Ji bo wê jî têkoşîna me da em van yani gerdûnî tevgerên jin tengasiyên ku dikişînin ji bo me jî mijarên rexnedayîn û rexneyene ku em rekekî cuda bikaribin peyda bikin. Tevger azadiya jinên Kurdistanê çil salin têkoşînekî dide meşandin. Ji ber ku gelekî bindest e û Çînên bindestin yên ku nav vê tevgerê da cî digirin û em ji wek zayendekî bindest yani bindestiya ku em bêjin 3 caran 4 caran li ser me pêk hatiye li hember vînan têkoşînekî didin meşandin. Rebera po 25 salin zindana İmralı'da da Aliye Devlet da Tırk'ta hergalekî işkence da tegirtin. Bi fikr û nêrîna wê destpêkê li 4 parçeyê Kurdistanê pişra jî li Bakur Rojhilatê Sûriyê pergalekî nû yê jin hat avakirin. Rêbazên têkoşînê yê jin hat avakirin. Bi vê têkoşînê de tiştê ku herî zêde ferqa xwe dide avakirin çi bû? Me got şoreşa Kurdistanê şoreşa Rojhilata navîn gerek bibe şoreşa jinê. Yani ev nakokiyên ku li cîhanê şoreşê din da hat jiyan kirin ya ku yani pirsgirêka azadiya jinê piştî şoreşê hat destgirtin têkoşîna me da ne wisa bû? Têkoşîna me da yani gerek ev serhildan ya jî ev şoreş pêk were bi azadiya jinê re hat pîvandin. Ji bo wê jî tevger azadiya Kurdistanê da rêbazên ku hatin bikaranîn niha li Rojava ew xwe dide der. Lê ez dikarim bêjim ku 40 sal dîrokekî vîna heye û Bakurê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê û li Kuderê Kurd rêxistingirî bin li Ewropa, li Rusya, Ermenistan li gelek welatan jî ev têkoşîn tê meşandin. Niha herî zêde yê ku dikeve çav şoreşa Rojavayê Bakur Rojhilatê Sûriyê lê ev têkoşîn li gelek milan da tê meşandin. Li Rojava ya jî Bakur Rojhilatê Sûriyê şoreşekî pêk hat em vê şoreşa re wek şoreşa jinê jî binav dikin. Yani tabii ev şoreş niha em tiştê ku gavadîne hevala me pervîn jî behs kir hemû tişt bin şert û zirûfên gelek giran yê şer da çê dibin. Ez dema şer jî dibêjim tenê şerê ku Aliye Devleta Tırk da êrişên ku tê kirin tenê qala vana jî nakim. Yani wek tê ziman yani devletên ku li heremê ne başverûtiya civakî, bavik salarî, netevperestî, olperestî yani şerekî hem derva hem hundirîn pir dijwar re em rûbirûne. û heman demê devletên wek Rusya, Amerîka hêzê neoliberal jî polîtikayê xwe li vê erdê hene. Yani nav şert û zirûfên gelek giran da ev şoreş pêk tê. Ji bo wê jî van tiştê ku em tînin ziman yani gerek were zanîn ku hemû bi bedelan tê rêxistin kirin. Yani gavadînê hevalekî pirsiya bi rastî jî yani tu komînekî bixwazî bi ava bike tu biçî perwerdeyekî bide tu bin şert û zirûfên ku her kêlê de tu dikarî werî kuştin bi êrişê Devleta Tırk tu werî kuştin lê tu dîsa jî motivasyona xwe ya jî armanca xwe pêk tînî yani bi van şert û zirûfan da van tiştana pêk tên. Ez hinekî dixwazim qala şoreşa jin û rêxistinbûyîna jin li Rojava bikim û heman demê jî wek Akademiya Jinolojî em çava nav vê şoreşê de cih digirin wana bînim ziman. Wek em dizanin yani dünyayê da rêxistinbûyînê jinan destpêkê li hember yani wek mafê xwe însanî, mafê xwe siyasetê, mafê xwe xwandinê yani aslında mafê xwe însanî û mafê xwe hemwelatî pêk anîn. Ji bo vîna jinan rêxistinên xwe destpêkê ava kirin. û heman demê jî wek Çîna bindest, wek em bêjin gelê bindest, wek coğrafyayekî bindest jî têkoşînên heyî da jinan ciyê xwe girtin. Yani sedsala bîst ve heta niha jî jin daha zêde xweser yani wek mînaka tevgerên femînîst ji bo mafê xwe têkoşînekî didin meşandin. Tevger azadiya Kurdistanê da bandorên van hemûyan heye. Yani tevger azadiya jin yê Kurdistanê da destpêkê jin ji ber nakokiyên yê
netevi tevli şoreşi bun. Ji bo mafê xwe netevi têkoşîndan meşandin. Lê salê nodî va ev hat guhertin. Êdî tenê ne mafê netevî heman demê bi armanca mafê jin bi armanca şoreşa Kurdistanê bibe şoreşa jinê jî têkoşînekî tê meşandin. Ji bo wê jî destpêkê rêxistinbûyîna xweser yê jinan qada parastinê da çêbû. Yani em dikarin bêjin ku Tevgera Azadiya Kurdistanê da rêxistinbûyîna xweser destpêkê qada şer da navvekî parastinê da ava bû. Piştî wê nav siyasetê da partiyên siyasî da em bêjin rêxistinên civakî da rêxistinên xweser yê jinan çêbûn. Salê 2000 ve heta niha jî çar parçeyê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê jî li her qadê da yani li ku derê jin heye li wê derê rêxistinekî jin jî hat avakirin. Niha em dikarin bêjin ku yani ji televizyona jin bigirin, xebatê xweser yê çand huner, grubên müzikê bigirin, heta akademiyan, li aboriyê bigirin, heta qada yani her qada civakî da rêxistinbûyînên xweser yê jinan hene. Dervayê wan jî bi qadên giştî rêxistinên civakî da jî yani kombûyînê jinan xebatê jinan yê cuda xweser wek rêxistin kirî hene. Li Bakur Rojhilatê Sûriyê yani 2011 ve derfetekî çêbû ku ev tiştê ku wek proje ev wek tiştê ku li Bakurê Kurdistanê bi şert û zûrfên faşîzmê da li welatê din bi gelek zehmetiyan tê meşandin. Daha zêde em bikaribin rêxistin bikin. Ji bo wê jî şoreşa Rojava wek şoreşa jinê hat binavkirin. Gelek jin yani tev li qadên jiyanê bi giştî bûn. Ciyên biryarê da ciyê xwe girtin, siyasetê da ciyê xwe girtin. Vanan jî pir bi zor û zehmetî çêbûn. Ji ber ku herema ku em tê da jiyan dikin hîn bavuksalariyekî pir kûr heye. Hîn rêxistinbûyînan aşîretan hene. Em bêjin kevneşopiyên olî hene. Çanda olî pir zêde bi bandore. û heman demê asta tecrübeya jinan yê rêxistinkirinê, yê zanebûnê, yê xandinê jî pir zêde tune ye. Ji bo wê jî pir astengiyên mezin dide avakirin. Yani dema ku em pergalekî xweser yê jinan ava dikin ji bo wê jî gelek mekanîzmayên yê civakî yê antidemokratîk ra têkoşînekî didin meşandin. Niha yani li vê derê li her ciyê heval pervîn jî anî ziman yani sedî pêncî temsîla jinan li her ciyê heye. Pek anîna vîna da jî gelek zor û zehmetî jî tên jiyan kirin. Yani er ger rêxistinbûyîna xweser li ser hinek mebdeyan em daneynin nedin rûnişkandin ev gelek car ji bo berjivendiyê jinan jî xizmet nake. Em dizanin dünyayê da jî yani li gelek ciyan êdî temsîla jinan heye. Daha zêde jin nav siyasetê da cih digirin. Aliye aborî da, aliye gelek rêxistinan da yani wek hejmar jin tê da cih digirin. Lê li vê derê nakokiyekî heye. Em dixwazin wê çareser bikin. Yani tenê wek hejmar cihkirtina jinan ne, tenê wek temsîl cihkirtina jinan ne, her jinekî dema rêxistinekî da cih digire gerek pişt wê rêxistinekî jin hebe. Niha hevserokên yê hemû saziyan heman deme endamê meclisên jinanin. Yani tenê wek kes nîne, tenê wek avantaja xwe şahsî nehatiye wê derê. Ji bo wê jî her jinekî dema her jinek ku dema navkarekî da cih digire pişt wê meclisekî jin heye ku ev jin temsîla wê meclisê dike. Biryarên wê meclisê dibe. Hatta dema ku gorî wê meclisê tev negere, dema ku gorî berjivendiyê jinan tev negere, mafê tevgera jin heye ku wî kesî li erk jî bigire, rexne jî bike, rexnedayîn jî bixwaze, ya jî bi şeklekî şiyarî bide ku ew gorî berjivendiyê jinan tev bigere. Ger wisa nebe wê demê takekesî temsîl dema çêbibe ev xweseriya jinan, rexistina xweseriyê jinan nikaribe temsîl bike û heman demê pir zû jî aliyê desthilatdariya merva ev kes were astenkirin û karê xwe nikaribe bide meşandin. û heman demê yani li vê derê
hemû civînên ku pêk tên hemû biryarên ku tên girtin berî wê rêxistinên jin civînê xwe cuda çêdikin. Yani rêxistinên jin biryarên yê şer yê aşitî yê hevdîtinan em bêjin yê siyasetê da hevpeymana civakî da nerînê xwe yani cuda nîqaş dikin bi biryarê xwe tevlî nîqaşan dibin. Ji bo jî li vê derê hemû mekanîzmayan da jin bi nerînê xwe rêxistinkirî bi civînên xwe bi biryarên civînên xwe tevlî bûyina xwe didin diyar kirin. û heman demê hemû ewan da em bêjin yani jin dema ku nav kar da cî digirin yani hem mekanîzmayên ku bikaribe biryarê wan pêk bîne hem jî astengiyên ku heyî derbas bibe jî em gelek karan didin meşandin. Ji ber ku gelek car wisa nêrînekî wisa tê fikirandin ku em dema li ser zayên perestî perwerde bidin, em dema ku mafê jinan, dîroka jinan ji wan re bêjin êdî jin dikarin azad bibin, ev rastiyê îfade nake, tiştekî wisa mümkün nîne. Yani bi zanebûn tenê tekoşîn naymeşandin. Hatta dema ku bin zanebûnê ava dikin, ger bin girêdayî wê rêxistinan ava nekin, mekanîzmayên ava nekin, gelek car ew zanebûn li ser ve dibe barekî hîn girantir. Yani bin jinan re hinek tiştan didin nîşandan li dema ku hember wîna tekoşîn bikin amûr destwanda nebe ev tekoşîn encam nagire. Ji bo jî li Bakur Rojhilatê Sûriyê bi giştî gelek saziyên jin hatin ava kirin. Yani pergalekî taybet yê adalet yê dadgehê yê jin heye. Sucekî li hember jinan dema çêbû li mahkeme bigirin, li asayişê bigirin, hêzê parastinê bigirin û heman demê yani gelek sazî bi hev re kar dikin ku ev sucê dijî jin li ortê rabe. Tenê kesê ku ew sucana kirine werin dadgeh kirin bi wê re jî sînordanîne. İşte li vê derê wek jinolojî rola me jî derdikeve holê. Yani dema ku bûyerekî civakî çêbû em saziyê jin bi giştî li ser wan bûyeran nîqaşan didin meşandin. Milê wî zihniyet yani aliyê fikrî da em çi guhertinê çêbikin, em çi mijarê perwerde bidin, em kîjan saziyan ava bikin, em derfetên aborî çawa ava bikin. Yani her pirsgirêkê civakî ji bo tevgerên jin, ji bo meclisên jin, ji bo jinên ku li vê derê kar dikin dibe mijarekî nîqaşên hem sosyolojik hem hukukî hem siyasî li gelek milan da em li ser nîqaş dikin ku em bingehê yani bingeha pirsgirêkan li ortê rakin. Tenê pirsgirêkan tenê sucan ceza nekin. Ji bo wê jî xebatekî komple organîk navbera saziyê jinan da heye. Wek jinolojî karê ku em daha zêdetir dimeşînin jî bi tevgera jin re girêdayî mijarên ku werin lêkolîn kirin, mijarên ku bibin evên perwerde yani perwerdeyan da dayîn û heman demê ji bo wekheviya jin û mêr pêk were astengîn werin derbas kirin her daîm bi lêkolînên sosyolojîk em dixwazin vana yani pêşkêşî tevgerê jin bikin. Ji bo jî lêkolînê jinolojî pêk dîne ew ji bo tevgera jin yê giştî yê vê derê jî dibe bingehekî karê xwe hîn zêde li ser esasekî sosyolojîk bikaribe bide meşandin. Ji ber ku em dizanin ku tenê aliyê mafê hukukî tenê temsîla jinan ve şoreşa jinê pêk nayê. Yani ji bo me pêkanîna şoreşa jinê bersivdayîna bi hinek pirsan re girêdayî ye. Yani em dibêjin me zayên perestî çi qas derbas kir. Me malbata babiksalar çi qas guhert. Me zewac zarokanîn cinseltî vana da desilatdariya mêr me çi qas şikand. Tundî me çi qas li ortê rakir. Vana hemû yani ji bo me pêkanîna şoreşa jinê da pîvanin. Em gorî vîna biryar dibin ku bi rastî me şoreşa jinê pêkanî yan neanî. Ji ber ku nêrîna me da şoreşa jinê gerek wek bibe şoreşekî çandî ne tenê şoreşekî bi hukukî û siyasî û askerî herî zêde jî em dixwazin çanda civakê da azadiya jinê bidin rûnişkandin. Dîsa ez dixwazim yani qala zor û zehmetiyan bikim. Wek hevala pervîn ji anî ziman yani demdirêj
civakekî bi ser nirxên feodal hatiye rêxistin kirin, bavuksalarî pir kûr û heman demê rejima Basya netewperest bandora xwe li ser civakê çêkiriye. Demekî Daeş li ser vê civakê bandorî çêkiriye. Ji bo wê jî bandorê van li ser jinan, li ser tekiliya jin û mêr jî gelek zêde ye. Dema ku em perwerde didin, dema ku em hinek nîqaşan didin, meşandin, dema ku jin tev li karên civakî rêxistinî û siyasî dibin, em bandorê van dibînin. Gelek guhertinên yani 2011 ve li Bakur Rojhilatê Sûriyê li ser rastiya sosyolojîkê civakî jî pir guhertin çêbûn. Evan guhertinana bi ber bi meyla azadiyê ve meşandin yani vê guhertinê kirina azadî û wekeviya jinê ra girêdayî avakirinê da em wek akademiya jinolojî tahlîl dikin. Yani dibêjin bandora van pergalên hatin meşandin bi çavayî ne em guhertinê çava dikarin aliyê erenî de aliyê azadiyê de pêk bînin hem jî bi rengê xwe. Ne ku bi rengî ku kopî bûye em bêjin li Ewropa li ciyekî din yani bi hêza xwe bi rengê xwe vê guhertinê em dixwazin bidin meşandin. Vana hemû jî bi karên perwerde pêk tên. Ez kurtasî karê ku em dimeşînin dikarin bêjim ku karê guhertina zihniyet û hişmendî avakirine. Ji bo wê jî niha li Bakur Rojhilatê Sûriyê bi sedan akademî hene. Van akademiyan hemûyan da jinolojî wek waneyekî tê dîtin. û heman demê li ser hevjiyana azad, li ser guhertina mêr, li ser zayên perestî jî gelek kar tê meşandin. Ji bo demokratîkkirina malbatê jî perwerde tên dayîn. Car car me pêwîstî dît ev ji wek daxwaza civakê bû û pêwîstî bû tenê ji bo mêran yan jî tenê ji bo jinan jî em perwerdeyan didin. Mijarên ku ev ba hevdû nikaribin nîqaş bikin yan jî daha taybet li ser sekinandin pêwîst be em van perwerdeyan da li ser disekinin. û heman demê pergala hevserokatî meşandinê de pirsgirêkên ku tên jiyan kirin jî em dikin mijarên perwerde. Bi vî ra girêdayî dervayê akademiyan li mektebê seretayî heta zanîngehê jî yani bi perspektîfekî azadiya jin wekeviya jin û mêr wane tên dayîn. Li liseda jinolojî sala dudu sala sise yani sınıfa yazdı û dazde da wek waneyekî tê dîtin. Heman demê zanîngeha Rojava da girêdayî fakülteya zanistên civakî beşa jinolojî heye. Ew jî nêzîkî heft salin kar û xebat dide meşandin. Heman demê zanîngehê da hemû beşên yê cuda da jî qonaxekî jinolojî wek waneyekî tê dîtin. Heman demê li zanîngehên cîhanê yê beşên gender feministadî ra jî peywendiyê me hene gelek karê hevbeş û projeyên hevbeş jî em bi hev re dimeşînin. Û heman demê van guhertinên ku em bêjin civakê de bi giştî tê jiyan kirin em dibînin ku yani nasnama jinbûyînê de jî tekiliya jin û mêr de jî gelek guhertinan dide avakirin. Lê em dizanin ku têrker nîne ji ber ku paşverûtî heman demê bandorê kapitalizm yê zayên perestî pir zêde ye. Ji bo wê jî her carê em dibînin ku karê me gelek zêde ye. Ji bo van karana bi rêbazên dewlemend em pêk bînin em rêbazê xwe yî perwerde, rêbazê xwe yî lêkolînê û şmendiya civakê guhertinê de jî wek akademiya jinolojî rol rista xwe dixwazin bilîzin. Ez dikarim wisa îfade bikim hevîdarim yani kar û xebatê yê jinolojî famkirinê de û heman demê şoreşa Rojava da zanista jinê rolekî çawa dilîzde min karibû îfade bikim. Ji bo guhdarvanan hemûyan ez careke din spas dikim. Rastî jî rojekî ku em bikarbin 10 salê şoreşê wilo bi çend deqa jî bêjin ve gelekî giranbêj ber em ê mafê gelek insana bixwin. Mafê vê doza pîroz vê şoreşa pîroz em ê nikaribin bi çend deqa jî û çend saeta jî îfade bikin. Lêbelê ez dikarim wê bêjim şoreşekî bi imkaniyet û zehmetiyên gelekî giran derbas bûne. Pêdiviyê wê ji destekdayîna hemû mirovahiyê heye. Mirovahî gereke xwedî li vê van nirxên pîroz ê ku niha li rojhilata navîn ber û şehristanîkî demokratîk ve diçe piştgirîkî mezin jê lazim e. Em hemê gel bi hev re em dikarin sîstemên desalatdar hilweşînin bi erêkirina bi hevgirtina gelan bi hevdû re em bikarbin derbasî enîkî
هفبش ببن انیا آشتی و دموکراتی دی جهان ده بدنا آوا کرن ام دکارن به هفدورا گلک کارو خباتن برخستنین هین را ام بکارن با سیستم دستلا داری جی مجبور بکن کو اریکرینه کی قبول کرنه کی بری و بریا خسری اكو بكذا گلان هاتي آوا کرن كذا گلک گلان نتواد ورده نتنه نتوین با پروژه سوری گلک هوالن می انترناسیونال هاتنه تبلی به شورش بونا جانی خو فدا کرنه گلک بدلن گران هاتنه هیوین گلک گلان به شورش هي جبو كم بكار واهي بيا سر بخن جبو كم بكار بن بالسركفتنه كي بأريكرنه كي نام دولتي وجهاني بدنا تشيكرن وتاجدار بكن ام جي حمو هوالو دوستي قد خازن بيشگيريا شورشا ما بكن بيشگيريا وان ام بيجن افكا هاتي داني في قالي بتهني نهيلن هين مترسيا داعش لهوا هريم مهنا روجانا ايشن دولتا ترك لسر مهنا روجانا بيلانو اتفاق دجبر بو في سيستم هلوشين هنا شبوكم فان اتفاق اخانه كار فان كومبلو فان هشمنديا فالا دربخن يكيتيا جلان بغستن كرنا جلان هف قرتنا جلان شمرا جلكي بيويستا جبويجي هيفيا ما هيكو جلنكو دا جهاني دا جهانكي الترناتيف دخوازن جوي سيستما ام بيجن دا صلاة دار ام بدنا شكاندن جبوي ام يكيتيا خوهين بيتر بورتر بكن ام بكار ببنا دنگ بدانا شورشا روجاواي كردستاني ببنا دنگ بدانا هر داري ام دنگ بي شورشي بگهينن بحمو امكانياتا بكارون دستك بدن چه معنوي به چه بآلي راگهاندني به چه آلي مادي به چه آلي زانسته ده به بحمو ارادا ام پی دی وی مش بو دستک داینه هيا جبو كان بكار بن هفاتيكي راست بهوره بردوام بكن بروز بجيانك آزاد و ديمقراطيك ده بدنا آوا کرن ام بوی باوریه دانه بوی سرکفتن یا آزادی خوازا به یا تکوشینا گل به و گلک ما پرسیوان و ما امبیجن مداخلين ايكو تبلي تشاتيبون ام مورالكي فرمزن قرت ام دزانن حوالي ملحم دوري جهاني هنا ام سلافي خوش بوان حوالي فحماره جي دشينن ام دبيجن سركفتن آزادی خوازا yani ji bo pirsê aslında girêdanbûyîna çar parçeyê Kurdistanê şoreşên yê çar parçe bi hevra dîrokî de heta niha Rojava jî çar parçeyê Kurdistanê pir bi baldariyekî mezin hat şopandin. Tenê bi baldarî şopandin ne bi sedan gencên Bakurê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê ketin. Ji bo wê jî girêdanbûyînekî pir mezin şopandinekî pir mezin hevdûra heye. Hin gelek şaredarî gelek parlamenterên li Bakurê Kurdistanê ji ber doza Kobanî avbera Başûrê Kurdistanê Bakurê siyaseta hevdû şopandin piştgirî dayîna hevdû û vekî bi perspektîfa neteva demokratîk bi şeklekî heye mînakên gelek tiştên li Bakur çêbûne li Rojava ev tiştana mînak perwerdeya bi zimanê Kurdî bi Latînî Kurdî destpêkê li kampa penabera Maxmûrê pêk hat mamosteyê wê hatin li Rojava li vê derê vê pergala avakirinê de piştgirî dan vê derê yani wî milî de girêdanbûyînên gelek rûxmê kuştinan jî sînor çêkirin ama gelek Kurd ev sînorana derbas kirine milî de piştgiriyekî mezin heye mînaka Rojava ji bo çar parçeyê Kurdistanê jî mînakekî gelek me jî kêfxweşiyekî gelek mezin e bi rastî mümkün e li Rojava heta astekî pêk hatiye ütopyayên ku şoreşger jinên feminîst jinên anarşîst tekoşînvan çêkirine aslında li vê derê derfet û îradeya wê heye ku em vê pêk bînin ji bo wê jî şoreşa Rojava ra tenê piştgirî jî ne şoreşa Rojava şoreşa wê ye Bakur Rojhilatê Sûriyê pergala ku çêbûye pergala yê tevgerên anarşîst e pergala tevgerên sosyalîst e pergala tevgerên feminîst e bi vê piştgiriyê em jî pir kêfxweşin danûstandinên bi vî şeklê em bikaribin hem li tecrübeyê cîhanê sûd werbigirin hem jî em tiştê ku me pêk aniye bikaribin em bînin ziman ez jî cardin spasiya hemû kesan dibêjim û
همو کسان را سلاف هسکرنه خود دشینم جن جیان آزادی دبیشم. راستی جی یعنی داویه دا از دخوازم بیجم کو شورش روجاوا جهان الټرناتیو یا کو نهال باکور و رجلاتی سوریه تی آواکرن هینا جی دبن خطریه که مزن را در باست به جبوی کو اف خطری بیش کاندن جبوی تکوشینا لهمبر کابیتالیزم باوکسالاریه نیو لیبرالیزم و همو هیزن کمپلوگریین کو دخوازن به شورش جواکی تک ببن ام تکوشینا خوا هفپار بکن و به هفره لهمبر به هیزانا سیستمک جواکی یا کنفدرال آوا بکن ام تکوشینا خوا بردوام بکن و سرکفتن هلبت یا گلام به یا جنان به یا همو جواکان به یینکو سری هلددن و تجاری لهمبر کابیتالیزمی سری خوا ناتوینن ام گلکی سپاس دکن و سلاو و ریزن خواه جروجاوا جحمو بشتاروانان لسرانسری جیهان را دشینن